Silav bide. Silav e Seyda. Hemî hêlan da gelan, dînan, netewan, cinsan, zarokan, kalan, pîran ku bê cudabûn çêbike talan li ser welatê me çêkirin. Ev berxwedanî tenê di vî heremê de na. Ev sekin tenê di vî heremê de nehatî nîşandan. Ev sekin Ji ber ku bi rêxistinekî yek, bi hêzekî xurt, bi îrade û bawerî û li ser felsefeyekî azad di Kurdistanê de 40 sal tekoşîn û kar û xebat hatiye kirin, li her çar parçeyê Kurdistanê îro di Şoreşa Rojava de asta tekoşînê bilind bûye. Wê di welatê me de ne şehadet, ne ti êriş, ne jî çi talan ku qer di xeta şehîdan de meş hebe, wê firset ji ti kesî re nê dayîn ku welatê me dagir bike. Ti hêz wê îrada me zeîf neke. Şehîd wê her di dilê me û rihê me de jiyan bike. Mîna Şehîd Şiyar ku pêr şehîd ke. Mîna Şehîd Botan, mîna Şehîd Sozdar, mîna Şehîd Serxabûn her roj di dil û rihê me de jiyan dike û li hemberî hevalên şehîd tim soza me wê soza întîqamê bê. Esasî em ji hemî hevalan re serkeftinê dixwazin. Zendî de. Azadiya Zendî de. Ji bo Sûriyek demokratîk. Ji bo Sûriyek demokratîk. Û Kurdistanek azad. Û Kurdistanek azad. Li ser esasê. Li ser esasê. Ku ez ê. Ku ez ê. Civaka ehlaqî. Civaka ehlaqî. Û polîtîk biparêzim. Û polîtîk biparêzim. Ser vê esasê de. Serî de Rêber Apo re. Serî de Rêber Apo re. Şehîdên Kurdistanê re. Şehîdên Kurdistanê re. Gelê Kurdistanên jîr û leheng re. Gelê Kurdistanê jîr û leheng re. Hevalên xwe yên têkoşîna azadiyê re. Hevalên xwe yên têkoşîna azadiyê re. Li ser şeref û rûmeta xwe. Li ser şeref û rûmeta xwe. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Omera me. Axivî. Saxî. Saxî.